Li ser canjidestdana Daryûşê 17 salî li nav çaksaziya jinan û newcewanan li Silêmaniyê, malbata Daryûşî skala li ser berpirsên çavdêriyê yên kamîreyan tomar kiriye. Piştî ku gelek lijneyan serdana çaksaziyê kirî, rêport hatiye hazirkirin lê heta nû encamê lêkolînê nehatiye aşkirakirin. Şeva hevdeh Ayarê bûye ku Daryûş bi madeya 446 bû maye 10 rojan hatibû girtin. Li nav hemama çaksaziyê de kuştî hate dîtin yan jî xwe xendiqandiye. Li gor zanyariyên Rûdawê li ser çaweyekî agehdar ji dosyeyê bi dest me ketîne. Di kamîreyên çavdêriyê de derketiye ku Daryûş saet 3:05 xulekên spêdê li gel hevalên xwe axiftiye, piştî wê li saet 3:19 deqîqe heblek yan jî petek ji jêr cihên xwe derdînte derve û çîte nava germavê yan jî hemamê. Piştîngê du caran bû birina xawliyê vedigerît, careka dî vedigerîte nav evê germavê û xwe dixendiqînît. Malbata wî jî ev vîdyoya yên kamerayên çavdêriyê dîtine. Lê Şoreş Kemal, xalê Daryûşî ku mêvanê me ye Rûdaw jî bû berî nûke li berpirsyar me dîvçûn kir. Ev rûke gota Rûdaw ku wan sehkiriya kamerayên çavdêriyê. Saet 3:15 xulekên şevê çûye nav germavê heta ku 21 xulekan li wêrê maye. Di wî demê zêde de kesê jê nepirsiye. Ewî red kir ku Daryûşî taştek danabîte ber kamîrayên çavdêriyê got ku serê wî di kamîrayên de derketiye û yê diyar e. Ji ber wê xêzana Daryûşî skala li ser berpirsên kamîrayên çavdêriyê li çaksaziya jinan û newcewanan li Silêmaniyê tomar kir ji ber ku kem terxemî kiriye û pirsyarê dikin. Boçî di wî demê zêde de kes neçûye sehketa kamîreyê pa karê wan şevê ku li ser kamîreyên çavdêriyê radiwestin. Çavdêriyê bikin û eger tiştekê neasayî çê bîtin agehdar bikin. Û gotiye jî çawa rê pê hatiye dan ku saet sê şevê biçîte germavê çawa di wî demê zêde de kesê nesehkiriye kamîreyên çavdêriyê û nedîtine. Desteya Serbixwe ya Mafê Mirovan li Herêma Kurdistanê ewan jî serdana çaksaziyê kiriye. Ewan endamin di nava lijneya lêkolînê de di wê keysê de. Desteyê gotiye ku bi wirdî çavdêriya tomarên vîdyoyî kirine, çaverê encamê lêkolîna dadgehê ne da ku bizanin ka kem terxemî hatiye kirin yan jî ne. Malbata wî nûke qenaetê bi wê yekê dikin ku ewî xwe kuştiye piştî ku kamerayên çavdêriyê dîtîn lê dibêjin kemterxemî hebûye. Ev kesê ku li ser kamerayên çavdêriyê kesek agehdar nekiriye, nezih kiriye kamerayan û bo çî re pê hatiye dan ku li nîva şevê biçîte germavê û serê xwe bişût demekî de saet 12 heta ku şeşî spêdê ev kara qedexe ye.